Temaşevanên hêja me ji we re vîdeolek amade kiriye li ser bombabarankirina jêrxaneyên Rojavayê Kurdistanê ku derê hatiye bombabarankirin ji Hesekê dest pê bikim. Yanî cihê zêde ku hate bombabarankirin parêzgeha Hesekê bû. Yanî dema ku em dibêjin Amûdê, Qamişlo, Tirbespî, Dêrikê, Dêrika Hemko evana hemû di nava parêzgeha Hesekê de ne. Hûn dibînin li parêzgeha Hesekê çi hatiye bombebarankirin. Ji xwe Tirkiye eşkere got ez ê jêrxaneyan jî bombebaran bikim. Ne tenê navendên serbazî yên YPG û PKK li Rojavayê Kurdistanê. Yanî ev mebesta Tirkiyê jî ew bû ku êdî jêrxaneyên Rêveberiya Xweser bombebaran bike. Li Hesekê Çi hatiye bombebarankirin yanî çi jêrxane hatiye bombebarankirin? Herî zêde wêstgeha kehrebê, kehrebe Rojava navê wê ye, ew hate bombebarankirin, ziyaneke gelekî mezin dît. Ne tenê wêstgeha kehrebê li Hesekê hate bombebarankirin, her wiha wêstgeha avê jî hatiye bombebarankirin û kargeha qermîtan, qermît hûn zanin ew blokên ku çêdikin û pê xanî têne avakirin, ew jî bi temamî hate wêrankirin. Ji xwe Tirkiye destpêkê li wê kargeha qermîtan xist, kargeheke mezin bû li Hesekê. Ew Hesekê bû. Werim ser Qamişlo, li Qamişlo jî niha mîvanê min jî behs kir, wêstgeha kehrebê hate bombebarankirin, kehrebe bi temamî li ser Qamişlo hatiye qutkirin, kehreba ku niha li Qamişlo heye tenê ya muwelîdan e, yanî ya jeneratoran e bi empêran kehrebê didin, ew jî bêguman hem biha ye hem jî weke tê xwestin ew kehrebe nagihîje hemû welatiyan. Li Qamişlo cihekî din jî hate bombebarankirin, ew jî kargeha bûzê ye ya ku bûzê çêdike li Demxiyê, gundekî navê wê Demxiyê ye, gundekî girêdayî Qamişlo ye, li wê derê me'meleke, kargeheke bûzê hebûye, ew jî ji aliyê Tirkiyê ve hatiye bombebaran kirin. Li Tirbe Spiyê jî, Tirbe Spiyê jî li ser sînorê Bakurê Kurdistanê yanî ji xwe Qamişlo jî li ser sînorê Bakurê Kurdistanê, ji xwe Rojavayê Kurdistanê hemû li ser sînor e. Li Tirbe Spiyê gelek cih hatine bombebaran kirin. Yek ji wan cihên sereke ku hatiye bombebaran kirin wêstgeha Kehrebê ye. Binêrin hem Hesekê, hem Qamişlo, hem jî Tirbe Spiyê li wan her sê cihan Sentrala kehrebê, muhetta kehrebê ji aliyê dron û balafirên Tirkiyê ve hatine bombebarankirin, ji ber wê yekê jî kehrebe li ser xelkê hatiye qutkirin. Bendava 40 Axa jî li wir hatiye bombebarankirin, têk birin. Depoyên petrolê li gundê Girdahol hatiye bombebarankirin. Her wiha wêstgehên El-Qosê li aliyê Dêrîkê û Se'diyê li wir jî hatine rastî bombebaranên Tirkiyê hatine û bîrên petrolê yên li Ewda, Til Xatûn evana hemû li wê derê ne, ewana jî rastî bombebaranên balafirên Tirkiyê hatine, evana hemû li Tirbe spî bûn. Cihekî din jî ku ziyaneke gelekî mezin ji balafirên Tirkî yan jî êrişên balafirên Tirkî dît Dêrîka Hemko bû. Hûn dizanin Dêrîka Hemko cihê herî dewlemend e bi petrol û gaza xwe. Ji ber wê yekê jî Tirkî got ez ê li wir xim û lê xist jî. Li ku derê xist? Li wêstgeha kehrebê xist. Li wêstgeha kehrebê Cihekî gelekî naskirî ye, jê re dibêjin teqil beqil, cihekî kehrebe li wir tê berhem anîn, Tirkiyê li wir da, li nexweşxaneya Kovîd xist, li memela yan jî li kargeha gazê xist û li wêstgeha avê ya Xaneserê da. Ew dêrika Hemkibû li Swêdî jî xist. Swêdî navenda gazê ye li wê derê, Tirkiyê li wir jî xist. Li Amûdê jî Amûdê jî rastî êrişan hat, li wê derê jî wêstgeha kehrebê rastî êrişan hat. Sayloyên genim ji aliyê balafirên Tirkiyê ve hate bombebarankirin. Eyn Îsa zerareke gelekî mezin dît. Li Eyn Îsa jî meheta kehrebê rastî êrişê hat. Li hewzê avê dan li gundê Fasta balafiran lê xistin. Li Eyn Îsa sayloyên genim jî hatine bombebarankirin. Li Kobanê jî çi hate bombebarankirin? Du êriş, du êrişên mezin çûne ser Kobanê. Yek li wê derê kargeha çîmento bû, yek jî kaşê Miştenûr bû. Ev du cihên mezin bûn li Kobanê. Her du jî hatine bombebarankirin lê li Kobanê ti ziyanên canî çênebûn, tenê ziyanên ku çêbûne yên madî bûn. Tirsek kete nava xelkê, xelk ditirsiya ku êriş hîn berferehtir bibin û hemû bajarê Kobanê rastî wan êrişan were.